Di demên dawî da û taybet bi zêdebûna gefxwarinên Tirkiye li ser Minbicê rayedarên koalîsyonê jî serdana xwe ji herêmê re zêde dikin. Şandeyên serdana Minbicê dikin armanc jî ew e got piştgiriya koalîsyonê ji meclisa leşkerî û ya sîvîl re eşkere bikin. Di vê çarçovê de roja sêşem dehî vê mehê şandeyeke Emerîkî ji navenda giştiya ragihandina koalîsyonê serdana rêveberiya sîvîl ya Minbicê kir û bi rayedarên meclisê re civiyan. Hevserokê Meclisa Minbicê ya Sîvîl, Farûq Elmaşî ji dengê Amerîka re diyar kir, got hevkariya di navberî wan û koalîsyonê de di asta herî bilind da ye. û çawa got bi hev re herêma Minbicê rizgar kirin, dê bi hev re jî biparêzin. Berpirsê navenda ragihandinê ê Hesedê Mustafa Balî dide zanîn, got projeyên koalîsyonê li herêmê hîn bi dawî nebûne û di vê çarçovê de şandeyên Emerîkî û yên koalîsyonê serdana herêmê dikin û di nava civakê de digerin û ew jî bixwe mesajekê dide got hêzên koalîsyonê ciddî ne di parastina Minbicê û herêma Bakurî Sûriya da. Tê xuyakirin got li ser erdê Amerîka hêzên xwe li Bakurî Sûriyayê û taybet li hewrdora Minbicê zêde dikin û di demên dawî de hicmarek noxteyên leşkerî yên sabit li Minbicê bicih kirin ji bo parastina herêmê. Mahmûd Balî dengê Amerîka, bajarê Minbicê.